Sereray evî barûdoxê dijwar yê ku xelk tê de diborît hebûna cenga û qeyrana darayî lê li parêzgeha Duhokê pêşwaziyeka germ li cejna Remezanê û her wisa Newrozê dihête kirin. Xelk ta direngî şev jî li nav bazaran qesta bazaran dikin ji bo kirîna pêdiviyên cejnê. Da ku bizanîn kanê bazar çawa ye û her wisa nirxên wan çawa ne digel min de yek ji dukandara digel min de Kak Zeyid baş î? Ser çavan kak Hewar gelek bi xêr hatin ser çavan. Eger tu bo me bijî xelk heta çi rade qesta bazarê dike bo kirîna pêdiviyên cejnê? Xwedê heta ta radeyekê gelek gelekê baş tên ne wekî salên berî hingê ye. Wekî tu dibînî nûke saet 12 û sîka xalî ye. Yanî nivek xelkê me yê nivistî ye. Baratir sîka çûye piştî fitarê. Yanî bi şevê dihên. Ekîd. Baş nirxê kelopelan gorankarî berawird bi salên par giran bûyne? Xwedê nizbeka gelek gelek bike. Yanî kîloyê hizarek 2000 dî giran bûyî. Heke wekî dî ne ser wekî xwe ne. Çi wek ku dibêjin çiklêt çend giran bûyne hindek ji çiklêtan hene gelek giran bin. Bele meya hey. A nûke ev şokolata me hey rêt roze. Ew nûke girantirîn çiklêt e. Mehşî fisteq in. Ew teqrîben. Çendê ye ew? Ew 75,000 e kîlo. Û xelk kirîtin bo çi? Bele. Mişterî wê xwesa. Wekî dî ev yê diyê barabtir ew çiklêtên ji derve dihên çend giran bûyne? Ne wekî xwe ne. Wekî xwe ne û tişta giran nebûyne. Bes ma ev e rêt roz e û êdî jî wekî xwe ne tişta giran nebûyne. Yanî evî cengî karîgerî li ser buhayê wan nekiriye? Hindek madda belê bes ne hemiya. Hindek madda yanî teqrîben nêzîkî 2000 ê çûye ser, hezar û nîva ê çûye ser, hezar ê çûye ser. Belê. Ev ew çiklêt e. Ev e buhayê wê 75. Ev e 75,000 e. Û em vî şiklî jî Seyda Hewar. Belê. Hîvî buhay. Seyda Hewar nûke kirine jî gelek ev ê bi xwe diben û ser mêzê mamêzê. Te kesekî xuştiya wî divî ke diyarî bû. Tamam. Belê Hîvî. Her wek ku diyar gelek gorankarî di buhayan de nehatîne kirin buhayê kelûpela bi taybetî jî çiklêta. Lê piçek ji çarezan 1000 heta bo 2000 dînaran buhayê wan bilind bûye. Ew jî ji ber ku bi taybetî jî ev pênasa gumirkî ya ku Iraqê li ser gumirkên Herêma Kurdistanê sepandî bûye eger ev buhaya giran bibîtin.